Ji Qamişlo Nesir Perîk xwediyê embareke dermanan, mistewdeeke dermanan mîvanê min e. Bi xêr hatî kek Nesir. Min hez kir vê bizanibim. Kî dermanan biha dike? Êvar baş kek Dilbixwîn, wek di rapora we jî hat diyarkirin sedemê bihabûna dermana wek ku hûn tev dê dizanin mesela nirxê dolar di Banka Merkezî de ji 2500î çû 4500î. Ev jî tiştekî normal e ku ev febrîqê dermana nerxê dermanê xwe biha bikin ji ber ku ew madda ewwelî a ku ji derve tînin bi dolar tînin. Taban wek ku hûn dizanin destpêkê de ev wezareta tenduristî ya ya dewleta Sûriyê destpêkê ruxset neda wana bihabûnê. Lê ev jî neçar man ev febrîqên dermana ku karibin febrîqên xwe bigirin. Yanî wezareta tenduristî xistin bin mecbûriyê de ku ku vê meselê ji ware muwafeqe bike meselê bihabûna dermanan. Aha, baş e. Derman ji ku ji we re tê? Hûn tenê ji Dermanê ji Sûrî tînin, ji memelê fabrîqeyên Sûrî tînin yan ji cihekî din ji we re tên? Der ê sereke sereke ji me re ji Sûrî ye yanî ji Şam, Heleb, Humus ji van Yanî muhafazatên sereke di hundirê Sûrî de ji wan derman tê. Dermanên ecnebî ev ê ku hinkî beyanî em diriya diriya Kurdistanê re derbasî herêma me dibin. Kak Nesir, hûn derman bi dolar dikirin yan bi lêreya Sûrî? Tiştê dermanê ku diriya febrîqê Sûrî re diriya Şam û Heleb û Hemsê re tê, diriya lêra Sûrî re tê tê kirîn. Lê ew dermanê ku di dervî sînor derbasî hundirê herêmê dibe, em bi dolar tê derbas dibe. Baş e. Yanî kontrolek li ser bihabûna derman heye yan jî mesela niha min di raportê de behs kir xelk ji me re dibêje li her seydeliyekê bi rengekî tê firotin. Yanî ciyek heye ku bibêje ev derman li hemû derê gerek e bi evqas lêreyê Sûrî be. Yanî mixabin min di rapora we jî baş guhdar kir. Yanî baş we tişt anîn ziman. Yanî ev mesela bihabûnê ji serê 35% û 70 û heta digê sedî gelek cûreyên. Berî demek nêzîk we tevda jî min di qenala we jî guhdar kir çend cûreyên dermana serê 35% Di demek nêzîk de hatin bilindkirin û ev berî çend roja dîsa biryarek daket ser asta Sûrî tevayî daket ev biha bûna ku ev cara di dua biha bûye yanî wek wek te da xuyakirin jî yanî ampolat ew derzî serê 100% ana biha bûne şerabatê kuxkê serê 75% qetratê çava serê 90% krêmat merahem tehamîl serê 85% heb tablêt serê 65% Ev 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 nisba ku îro biha bûye li ser asta Sûrî bi tevayî lê tiştekî a ku a ku bêhtir barê barê xelkê herêma me girantir dike ku ew serê 28% zaidî yanî zêdî vê nisba ku biha bûye ser asta Sûrî bi tevayî serê 28% jî ev jêr em dibêjin cor neqil ew cor şehn zanik heta ku Derman derbasî herêmê dibe, em mecbûr dibin ku em vê nisbahanê bidin rê, bidin va miabira heta ku derbasî hundirê herêmê bibe. Ev jî bargiranîk zêde yî bi rastî li ser miletê me. Hûn jî davêjin ser derman, ne? Yanî meselen derîbe hûn didin kek Nesir, hûn derîbê jî didin? Temamen. Belê, belê, belê. Derîbe tê dan û em jî mecbûr dibin davên li ser li ser vî dermanî. Belê. Xelk hûn bi dolar nafiroşin, ne? Hûn bi lêreya Sûrî difiroşine xelkê. Na na bi lêray Sûrî tê firotin lê lê tiştin hene dibe ku di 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 wextê ku bê firotin qismê dermanên ecnebî wexta ku seydelîk bixwaze di wê di wê deqa hanê de ka nerxê dolar li hemberî lêra Sûrî çi çi qeyse ye em li wê di wê wextî de em dibêjin nerxê vê vê dermanî bi vî rengî di wextê wê nade Û dibe ku di piştî çar û çend roj din de ew nerx bê guhertin. Sedema ku ku ferqî cidayî heye di nabêna dermansazekî û dermansazekî jî sedema wê ev e, dibe ku dermansazekî di demekê de ew derman kirîbe bi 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 lêrekî bi di hemberî dolar de bi rengekî û di piştî çend roja de dibe ku dermansazkî din dermankî din bistîne bi nerxekî din. Ji ber vêna ew jêdabûn çêdibe. Mixabin ew kontrol jî wek tê xwestin Kontrol tune yanî. Ji ber vêna jî te dinere gelek milet gazina dikin û yanî mafê miletê jî ku va gazina bike. Hemû dermanên ku tên xwestin peyda dibin li sûkê? Di dema berî bihabûnê de rastî gelek miamilên dermana ser asta Sûrî derman ne ne nedan, derbasî herêmê nebûn. Ji ber ew jî yanî mehna ku wela derman em biha dikirin û Wezareta Tenduristî iznê nade me ku bihabûnê bifiroşin, wan jî deriyê xwe nî febrîqê xwe deriyê miamilê xwe girtin. Ji ber vêna hînekî kêm bûn. Ana ev piştî vê bihabûna derman hêdî hêdî em dibînin derman bi tevayî yanî çend curen hene kêm in lê ez bawer im piştî vê bihabûnê de her tişt wê bê wê bê yanî mutewefir di hundirê mentiqê de. Belê. Kak Nesir, bedîlek heye ji vê bihabûnê re yanî alternatîfek heye qet? Hûn lê difikirin Ez yanî? Ez ne di baweriyê de me got bedîl hebe, bedîl jî di baweriya min de ev Yanî rêveberiya xweser got dikaribe tiştekî çareserîkê ji vê meseleyê re deyne, ino mistewsefatên tiştin yanî belaş got karibin vî miletên feqîr çi seydeliyên merkezî bin, çi nuqtên tib yanî tenduristî bin, misteşfe bin. Bi vî şiklî yana mesela kirîn û firotinê ez bawer nakim ti Yanî ti çareserî jê re hebe. Kirîn û firotin e, ti dikirî û ti difiroşî ev tiştek normal e yanî. Dermanê Sûriyê demekê dermanekî yanî new'iya wê baş bû, kualîta wê baş bû. Hîn kualîta xwe parastiye? Kek Dilbixwîn, mesela dermanê Sûrî di demekê de di berî krîza Sûrî de dermanekî ji ji di di asta dihat de ser asta yanî herêma yanî Şerq el Ewsat de Lê lê piştî wêna taban ev yanî tetbîqa qanûna Qeyser jî li ser wa baş hat tetbîqkirin yanî ev febrîqê dermana jî nikarin wê madda ewelî ji dewletê Ewropî bînin. Yanî çend dewlet in tenê izin ji war heye ku vê madda ewelî derbas bikin. Taban tiştekî diyar e jî ku ku ev madda ewelî ku ez Swêsra bînim Wek wek nemûne wek mada parasîtamol ti Swêsra bîne ne wek ji Hindê û ti Sînê bîne. Yanî ev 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 cêdabûn heye di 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 mada ewelî bi xwe de. Ji ber vêna jî ew fealiya berê ew fealiya berê ne wek a a a niha ye di baweriya me de. Û a din jî yanî yanî nerxê derman û lêreya Sûrî kêm bûye. Ev febrîqeyê dermana jî neçar dibin Goşbedla 500 milîgramî derbasî hebekê sîtamol bikin dibe ku 300 milîgramî derbas bikin û ew kontrol jî nemayî wek berê berê tê ew îmtiyazat hebûn dibe ku her tebxak ku ji derman çêbibe dibe ku ferîqek hebe tîmek hebe ji wê memela ku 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 îmtiyazê dide divê îşrafê li ser wê tebxa derman bike mixabin ew jî nemayî ji ber vêna jî te dinere mesela Yanî yanî mesela kerêmî ye, ji ber vêna jî tinen ew kontrola zêde serê 100% baweriya min di wê tune be. Belê. Gelekî spas Nesir Perîk xwediyê embareke dermanan ji Qamîşlo mîvanê min bûyî.